Guhdarên hêja silav û rêz. Di xeleka me ya îro ji koşeya peyvên bê sînor em ê li ser perê siyasî ango elmel siyasî biaxivin û em ê cudabûnê di navbera wê û sermeya siyasî ango re'silmal siyasî de bidin xuyakirin. Pere rolek gelkî giring di jiyana siyasî de dileyîzin û bi taybet dema hilbijartinê de gava kes xwe didê pêş û pera li welatiyan belav dike ji ber dengê xwe bidinê û ser bikeve di hilbijartinê de û ev pirsgirêk di piraniya welatan de peyda dibe û bandorek mezin dileyîzê li ser pêşeroja welatan de. Ji ber ku her dengek dikarê partîka baş bişkînê û partîka nebaş yan kesek xirab ser bêxê û ev pere gelek cara çavan li ser programê siyasî digirê. Hebûna diyarda elmalê siyasî yan perê siyasiyê kevin di dîrokê de. Ji ber vî hawî zanyariyên Îxrîqiya cudabûn kir navbera pera û desthilatê de. Her wiha Muawiye bino Ebî Sufyan 100,000 dirhem da Cu'de bintul Eş'es ji ber ji hirê bêxê nav xwarina El Hesen bino Elî de ji ber desthilat destê wî de bimînê. Her wiha di vî demî de jî ev diyarde pir e. Lê çareserkirin tê guftugokirin û ji gavên ku tê xwestin ji ber ev diyarde bi sînor bibe biryar û qanûnê destûrî derkevin û tecrîma elmalê siyasî û tecrîma kesê denga bikirê yan dengê xwe bifiroşê. Sînorkirina perê ku tê serfkirin di hemlê întîxabî de û hesabbêndan û çavdêrî li va hemla û va pera bibe. Her wiha divê perê ku dewlet dide wek alîkariyê ji partiyan re bên sînorkirin û divê her partîkî li gor şebiya xwe pera bistîne. Cudabûn di navbera elmalê siyasî û re'silmalê siyasî de. Elmalê siyasî tê gotin ji perê ku tên dan wek reşwê ji ber kirîna dengan bi taybet di hilbijartinê de. Lê re'silmalê siyasî yan sermeya siyasî ew e ew piştgiriya gelerî ji bo kesê siyasî. Her wiha piştgiriya siyasî jê re ji aliyê kesê siyasî yên din ji ber ev kes projeyê xwe bicî bîne û bi taybet ew projeyên ku xizmeta milet dikin û ev sermaye dimîne heta siyasî di ciyê xwe de û ev sermaye pir e bi taybet dema pêşî ji gihana wî ya desthilatê.